ji dîrokê heta rojameya îroj civak li hemberî êrîşan bi çeka hunerê xwe parastiye. Taybetî civakên ku bi êrîşên bişaftin û tinekirinê re rûbrû dimînin, bi hunerê karine xwe biparêzin. Carnan bi neqişandina wêneyek li ser gevrek, carnan li ser pelêdarekê, carnan jî li ser postê xezalan demboriya xwe gihandine rojame. Huner ne tenê ji bo aramkirina rih û bedena mirovan e, carnan jî ji bo vegotina rastiyên ku di quncikên dîrokê de hatine veşartine. Carnan jî qêrîneke kulber baya demê ketiye ye. Huner şahidê zindî yê jiyana civakê ye ku hij û hestên mirovan digihîne rastiyan. Bêguman her civak ji bo parastin û pêşxistina hebûna xwe pêwîst e hunera xwe pêş bixe. Pêşxistina hunera civakê jî erka her ferdek vê civakê ye. Gelek kes hene ku bi ket û xebata xwe bi fedakarî û wêrekiya xwe ji bo civakê bûne pêşeng û lehingên hunera civakê. Rêheval Şehîd Deniz Fırat jî yek ji wan kesan e ku bi keda xwe pêşengî ji civaka xwe re kir û bi şeadeta xwe bû îlhama pêşxistina hunera civakê. Şehîd Deniz Fırat bi kameraya xwe cesaret, fedakarî û têkoşîna ewladên gelê xwe ji cîhanê re radigihand û rastiyan di kadraja kameraya xwe de qeyd dikir ji dîrokê re. Li Çiyayên Azad bi çek, pênûs û kameraya xwe li dijî dijminên gelê kuş şer dikir. Li deştê jî êş, berxwedanî, serhildan û têkoşîna gelê xwe dikêşa û parve dikir. Şehîd Deniz rêwiyek a rêya azadiyê bû. Di rêwîtiya wê ya têkoşînê de şahidî ji her kêliya jiyanê re kir. Deniz ne tenê rojamevanek bû. Ew rênîşan bû ji bo zarokên penaber. Li wargeha Maxmûrê, Şehîd Deniz bû pêşenga rojnamevan, bû hevala zarokên ku kolanên penaberiyê bi kenên xwe dixemilînin. Zarokên penaber ên ku hevaltiyê ji Denîzan fêr bûyê, ji bo bibin layıqê ket û hevaltiya Rêheval Deniz Fırat piştî şehadeta Deniz di sala 2015 de di pêşengiya Yêxa de pêşbirkeke bi navê Pêşbirka Wênekê jî çîrok û helbestan a Deniz Fırattan dest pê kirin. Bi vê pêşbirkê xwestin têkoşîna ku Deniz bi giyana xwe tacîdar kiriye ber bi serkeftinê ve bibin ku bi hunerê bersiva dakirkeran bidin. Cîwanên wargeha Maxmûrê ji bo bîranîn û têkoşîna cangoriyên ku di oxira azadiyê de giyana xwe feda dikin bidin jiyan kirin, bi rêya pêşbirka Deniz Fırat di wêne, çîrok û helbestan de zindî dikin. Her du salan carekê pêşbirka wênekê jî çîrok û helbestan bi xebatê kolektif di meha Nîsanê Gulanê de dest pê dike. Bi mehan Komîteya Kuşxwendekar, Rojnamevan û cîwanên wargeyê pêk tê xebat dikin. Merasîma bîranînê û xelatdayîna berhemên ku ji 4 aliyê welat hatine berhev kirin, di salvegera şehadeta Heval Deniz de di 8 Tebaxê de têl darxistin. Îsal jî heftemîn pêşbirka wênekê jî çîrok û helbestan a Deniz Fırat têl darxistin û diyarî cangoriyên berxwedana Şêx Mesûd û Eşrefiyê Ziyad Heleb, Deniz Çiya û cangorî Rohat Rover tê kirin.